سرپêhatiya damezrandina kargehekê cilê leşkerî li parêzgeha Duhokê dibe ev meha dawî be. Êdî Mehabad û bi dehan penaberên Rojavayê Kurdistanê li vê kargehê kar dikin wê tê kevin rêza bêkara. وديما از چبكم يعني بس من حاز كر عم جبر نچن يعني ابا كرد بدك كرد ملتي ما اجبرولو يعني ام نخوازن هرن دربه ولاتي دور بدك جي كردايه ام حاز كن بدك شغل كان يعني ام بجن ام وضعي خو تشك دكان يعني بس هاجر اف شغل جينا من ام چبكن Rêberên kargehê plan kirbûn wê Wezareta Pêşmerge berê xwe bide berhemê wan. Lê her hewlê wan bêencam derketin. Tenê ji waran ma firotina nav bazarê. Lê her rewşa bazarê nayê bi qasî berhemê got derdixin. Ekemîn kargeh Kurdistanê min çêkiriye marke Made in Kurdistan cê serbilindiyê ye bû min. Eger şûl hebitin ya nebitin ebrûk ez çiyan vî tiştî bikim. Belê ev tiştê ji derve têtin bû me bûye arîşe di rêka da. Rêveberê Sendîkaya Kirêkarên Kurdistanê dibêje hejmara bêkariyê sala 2015 de zêdetir bûye û dibe ew jî yek ji sedemên koçberiyê be. Bu cenabîtin hikûmet ji pêtivî neşit piştevaniya kargeha û kompanya û berêndera û ev cihên karî biketin ya neşin silfa bidetê harî kariyek bûdin. Vê çend pê nevê wextê ev dema û harî kara û piştevaniya bû kargeha û kompanya xudan kara nebîtin çupê nevê tekîdê rêja bêkariyê pitir alê hatî û dê pitir lê hêjeke waza wisa bikeşîtin. Di sînorê parêzgeha Duhokê de nêzîkî 100,000 penaberên Rojavayê Kurdistanê hene di 4 kemp û nav bajar û qezayên parêzgehê de jiyan dikin. Xelkê rastî koçberiyekê ber û başûrê Kurdistanê ve hatin êdî navên rastî koçberiyekê din werin. Lê dema berhemên wa li vir bimînin neyên firotin êdî dibe dîsa jî mîna van berheman paşeroja wa jî nediyar be. Pêşa wa bihelewî Rûda û Duhok.